Berê xwe bidin Mêrdînê, navçeya wê ya ku êdî daweya bajariyê dike, Midyadê. Li Midyadê jî gencê me, ciwanê me li wê derê civiyane. Ka ev car em herin hafa koma gencan. Selam. Belê birêz Huseyîn Eker sibeha xwe bê em li bajarên ziman, ol û baweriya ne û çandê ne li Midyadê ne bi rastî nake ciwanên Midyadê tiştekî zaf xweşik kirina. Me digot misilman, Suryan an Êzîdî pev re dijîn bi hezarsalan lê ciwanên me yên Midyadê ê bê her sê bawermendan nihakê qelîbeke xwe amade kirina û her sên bawermend û ciwan hevalê hev nihakê qelîbeke xweşik kişandina û vê nehakê jî diweşênin. Nihakê jî mêvanekî me yê qedirbilind de heye ew jî xortekî ciwanekî Êzîdiya ne ew jî Şingalê bazabûn ji ber zulma DAIŞ'ê û nihakê wek bê hatine Midyadê û welatê me xiste mêvan û nihakê jî li Midyadê hêviyê xwe dîtin Midyadê dîsa kêfa wî hate cih nihakê me berê xwe dê de Dişad Omer Dişad Omer bi xêr hatina weşana me. Hûn karin behsa na jiyana xwe bikin gelo hûn çawa hatine Midyadê û hûn çawa muzîkê re we dinas kir û nihakê rewşa we çawa ye? Serî de xêrhatina we dikim, sibaha jî bixêr. Ez ji Şengalê 2014 malbata xwe re penaberî Tirkî bûm. Ez hatime Şirnexê. Salekê di Şirnexê mam, î de Şirnexê çûme Diyarbekirê, paş re ez hatime Midyadê. Midyadê muzîk wexta ku ez zarok zehf dixwînan dî mabû, kifa min zehf ji muzîkê re dihat. Min dixwest ez muzîkê bikim lê derfet nebû, derfet nediketî de. Ez ez li kampa Midyadê ez geram. Min mamosta Mecîd dît mala muzîkê bî. Mamosta Mecîd û birayê wî Ûmû Tareq min dîtin, ew jî tevlî wan bûn. Min ders stand dersa gîtarê ya rîtîmê. Me ya sazê jî hinekî stand lê ne wilo gelekî. Baş bû wilo tişt û hevdu re bû îda mamosta Mecîd ji min xwest ez bibime çîka bikevime grûpa Mîdya Muzîkê bî. Ez ketime grûpê de, î dema em bi hevdu re şixulîn, bi hevdu re şixulîn. Rastiyê muzîk jî tiştekî ne ne wilo hesanî ye. Yek îşê îşê ku me me xwe re ji Şengalê anî, me tu tişta ji bîr nedikir. Dîsa yek ji bîr nakî, nayê ji bîr kirî. Lê me bi muzîkê hinekî wilo me ciyê wan girt. Elhemdullah tiştekî wilo zaf xweş e. Wilo em em hatine Midyatê me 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 ti cara bi wan nedikir sê dîn wilo bi hevdu re gelekî wilo bimînin bi hezarê sala. Midyat jî ciyê bav û kala ye, ciyê dîrokî ye zehf. Ê Siryanî û Misilman, Êzidî jî bi hezarê sala tê de dimînin, tê de rûdinin. Ê me jî wilo bi me me xala xwe dayê de me lê meyzan. Me dît wilo tiştekî gelekî ew e, pêk ve şidayî ne, weke birayan e her tim. Me jî xwest em qilîbekê çê bikin û vî tiştî tê de xuya bikin. De baş e, saeta we xweş be. Ka hûnê vê qilîba xwe ku amade kiriye bi hevalê xwe re ka hûnê ji me re bêjine biçe. Qilîba xwe bêjin kerem kirin. Stranê bêjin oğlum. Stranê bêjin kerem. Tamam, kerem. dixwazim tiştekî kiçik bêjim kurtas. Ev stran me me xwest em wilo çê bikin. Hevala me ya keçik got me re dîzê Siryaniyê ji xwe. Hevala me Îsra jî ya ku vokalê dike klîpê de ew jî misilman e. Hevalê me yî qiralnêtê jî misilman e û ez êzidî me. Û me xwest em rengê midyatê wilo bînin pêş çava. Tiştekî xweş çêbûye. Saet xweş. Xweştir. Karin siyan kir. Siba siba sib siba her roj dibêjim siba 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 sib siba her roj dibêjim siba Sozê te çi erzanê got min te çi delalê Sozê te çi erzanê got min te çi delalê. Xema nexwe cana min her dem tu wî dosta min Te ji bîr nakim yara min ji te hez dikim hevrê min Xema nexwe cana min her dem tu wî dosta min Te ji bîr nakim yara min ji te hez dikim hevrê min Siba siba sib siba her roj tu dibêjim siba Sozê te çi erzanê gotinê te çi delalê Destê min ser sîngê te ez qurbana çavên te Destê min lê destê te ev li cem min adet e Destê min ser sîngê te ez qurbana çavên te Destê min lê destê te ev li cem min adet e Siba siba sib siba her roj tu dibêjî siba Sozê te çi erzanê gotinê te çi delalê Siba siba sib siba her roj tu dibêjî siba Sozê te çi erzanê gotinê te çi delalê. Wek bêstane ku dengbêjî jî be dixwazin ku wê bistînin û em weşana xwe dayê bikin. Gelekî saeta we xweş, malî ava, tune bû beşdarî weşana me bûn. Belê birêz Huseyîn Eker mêvanê me Dilşad Omer, Umût Arix û ez ji we re bêjim Esra Demir bûn. Em ji we re spas dikin ji bona ku bi hem gotinê xwe hem bi hunera xwe derketina weşana me bernama me û dîsa gotinên din e nebendî. Xalid gelek spas, gelek dengê gencê me gelek gelek xweş bû. Ez ê qeydê wan ez ê bixwazim ji bo ku Programê me yê pêşî de em dengê wan zêdetirê bi guhdarî bikin. Ez ê we bibim ev car Mûşê. Dengbêjê me em guhdarî dikin, dengbêjê me zêdetir dengbêjê me zilam in yanî mêr in. Lê em baş dizanin ku dengbêjên.